Modernîteya civaka demokratîk em bêjin pergala demokratîk, modernîteya demokratîk yekem gava mezin îro li Şoreşa Rojava de di vir de jiyan dike. Vî awayî em tev dê baş bizanin dijminê Tirk tenê nedixwest yanî gelê Kurd dengav bike yan jî axa Kurd tune bike, dagir bike. Bi vî awayî dixwest hişmendiyê ku di Bakurê Kurdistan de, Başûrê Kurdistan de, dîsa di Rojavayê Kurdistan de, li her çaralê Kurdistan ev hişmendiyê ku têne meşandin, ev hişmendiyê ku têne avakirin taybetî dixwest êriş bike. Ew jî li ser vê pêngavê Rêber Apo 2050 şûn de paradîgma pkk û paradîgma Tevgera Azadiya Kurdistanê, paradîgma pkk yekser guherand. Got êdî bi Taybetî çara li Kurdistan û Rojhilata Navîn yekser heya demokratîk nebe, ne Kurdistaneke azad jiyan dibe ne jî Kurd di cîhanê de azad jiyan dikin. Bi awayî mesela ev êrişên ku dîsa li ser Rojavayê Kurdistan tê kirin tenê ne li ser gelê Rojavayê Kurdistan tê kirin. Li ser hişmendiya azad, li ser hişmendiya ew pergala ku demokratîk tê afirandin li herê li hemberî wê tiştê ev êriş tê kirin. Ji loma dîsa taybetî ev şehîdê Kurdistanê dîsa di kesayeta şehîd de ez wa bi bîr tînim. Ê baş bizandin heya em wek îro rewşenbîra çawa yekîtiya xwe di vir de ava kiribe, heya em Kurd di her çar alî Kurdistan de li her beşê jiyanê de em yekîtiya xwe ava nekin, yanî dibe fikrê me cuda be, dibe hişmendiya me cuda be, lê îro dema ku bû pirs bû pirsa axê, pirs bû pirsa Kurd û Kurdistaniyê, divê em li hemberî her tiştî çi berjewendiyê me hebe, çi fikrê me hebe, bila em ê fikrê xwe jî bînin ziman. Em ê dîsa çand û hunera xwe jî bînin ziman, lê li hemberî dijminê xwe divê em yek bin. Em yek fikir bin, em li hemberî dagirkeriyê axa xwe bi hev re biparêzin. Ev jî hebe tine be yanî yekrastiya me ev bûye. Ji çar sal ji çar salê pêşiya me ve yanî pişt me ve heya niha em vê baş dibînin yanî êrişê ku li Kobanê hate kirin yê ku yetêk bir dîsa Yekîtiya Kurd bûye. Yanî li her çaralî Kurd dîsa ketin. أجلهم أبنائه عار وكل العار أنك واقف صفا مع الأعداء ضد لوائه أو خي ما يجري بجسمك من دم ونزيف جرحك من خضاف دمائه أو خي تجمعنا القضية فاتعظ واصحو فلست مكرما بأحيائي أو خي ما زالت جراح. Ayîn wa li Zagrosê te ye. Wargehê jîna mirovan ev der e. Ta bi jêr û jorê Torosê te ye. Tîrejê rokê li vir jîn vejandî. Aniya rokê li ser çayê te ye. Şoreşa ça. Navê dosek ji bûya Bekrewan e. Baran e, baran e, dibare. Baran dibare. Esar e, sar e. Kul û derdê me nar e. Giriyê çavê me avar e.